Li taxê Şehwan li Mûsila kevin ku zorbey xanî di wêran û kavilkirî ne û jiyan tê de nîne, ib tinê bêhna laşên kuştiyên şerê Mûsilê dihêtin, ji ber ku şerên here mezin li evî taxî hatine kirin. Di nava kavil û wêrankirinê de pîrejineka danemir di xaniyekî de jiyana xwe diborînît. Piştî hevjînê wê hatiye kuştin û soz daye şînwarên xwe bi cih nehêlîtin û heta mirinê li evî taxî bijîtin. Xwedê ez ya di navbera gurga û sa de. Xwedê sa dihêne ber derê mal. Belê sipas bo Xwedê em heta nûke di jiyanê de yîne û em hatîne parastin wek ku hîn dibînin ez ya di vê malê ve. Ev e jiyana min e, ev e mawê 62 salan e em li vî taxî, ez neşêm vê re bi cih bêlim. Em digel evê jinê derkeftîne dewrûberên xaniyê wê. Wesat hate dîtin ku giş derdorên xaniyê Sebahê kavil û wêrankirî ne û heta nûke dîmenên şerî pêve diyar in. Evê jinê behsa cîranên xwe dikir û ka çawa ewan jiyana xwe diborand pêş hatina çekdarên DAIŞ û niha bi tinê yadgariyên wan ker û pirtên xaniyên wêrankirî mayne. Ez îçî nik bi qelbî edehek makûn. Gulek ya dilê min de, demê ez dinêrim xelk nîne, ez wekû keseka êka neme li evî taxî. Ez wekû dirindalê hatîme li ser cada. Ev e mala jintiya min e û ev e mala xalê hevjînê min e. Ev e mala Ehmedî ye hevjînê Necatê. Ev e mala Hikmetî ye zarokên wî jî xudan pêdawîstiyên taybet in û kurê wî yê zîndankirî ye. Bi goreyî gotina Sebahê ku li dawiya rojên azadkirina taxê wan çendîn çekdarên DAIŞên biyanî zorî lê ew ê kir ku xaniyê xwe bi cih pêlîtin û da ku ew xwe tê de heşar bidin. Belê piştî dawî hatina azadkirina Mûsilê û heta nûke yek rojê mala xwe xafil nekiriye. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mûsil.